Ji destpêka meha sibatê ve diyardeya qutkirina şekir bûye pirsgirêkeke aborî ji xelkên parêzgeha Cizîrê re. Êdî madeya şekir li bazar û dikanan nema û geha asta welatî nikarin çayê vexwin. Lê di rojên dawî derê veberiya xweser Hewilda gorengekî ji çareseriyê peyda bike. Ew jî goşekir diriya komînan re li ser welatiyan belav bike. Bi buhaya di 175 leyreyên Sûrî serê kîloyê û tevî wê yekê jî şekir hîn jî li bazaran tune ye û eger hebe jî dê bi buhaya pir mezin tê firotin. Bi nisbê buhabûna şekir, riya qutik Hacî Ciwan distînin piştî buhabû nema dimeketî destê ve komînan di 175 reqana tê firotin. Car dî baş ve wefirî ji komînan re. Yani şabir do firin. Dolar, muamela dolar merdik. Proje bir şekilde ki dolar. Esbabı şekil, ser haciz acuan disinin, brev de daş disin, ev disin. Ana tadel mecahat, hem jine makar şekil bir filoş. Katı da sepul minaz. Buhaya 1 kilo şekir ji aliyê bazirganan ve ji 305 ta 400 leyreyên Sûrî tê firotin. Li gel rewşa xerab ya aborî, xelkên herêmê nikarin şekir bi buhayê bikarin. Heruha şekirê go li komîna tê belavkirin têra pêwistiya piraniya malbatan nake. Ji aliyê xwe ve xelkên parêzgeha Cizîrê ji vê rewşê nerazîbûna xwe didin diyar kirin û doza çareseriyê dikin. Ji bo şekir şekil ser bi xwed kirin deh bazar roja. Rokê me dîva anî wezan din kîlo bi 400 dan me. Ê 400 nava fi buhayî. Piştî ev tê çar roja anî da 207. Dû rev 300 dan me. Yanî rojê şekilekî şekir din me. Şekir heye şekir ve şartî dernaxin. Yanî heya kengî wê wilo bikin ji me. Em tirsin ku sibe em awadî dî buha bikin li me. Şekir zeytê ve şêrin, bilgur ve şêrin, rojê tiştekî ve şêrin, her tiştîn me buha dikin. Em nizan bi ana berê me bi kuveyî. Nêzî 20 rojan derbaz dibe û kêşeya şekir li parêzgeha Cizîrê nehatiye çareserkirin. Tezanîn go derbazbûna madeya şekir bo Rojavayê Kurdistanê tenê ji aliyê bazirganekî veye û ew jî bi navê bavê dilo tê naskirin. Di dema go li Rojavayê Kurdistanê rewşa aborî bi pêş ve diçe, diyare go welatiyên Cizîrê êdî di metirsiyekê dindene û ew a qutkirina madeyên xwarinê ji bazaran. Lê pirsa gotê kirin gelo çima li komînan şekir bi 275 leyreyên Sûrî tê firotin, di heman demê de li bazaran jî bi 400 leyreyên Sûrî tê firotin. Gelo ka çavdêr an jî temwîn kanîn.